Ji bajarê Stenbolê şev baş ez bi vîdyoyeka din û mijareka din hemberî we me. Çend roja ez medya Tirkiyeyê de rastî hinek xebera têm derheqê ekonomiya aboriya Tirkiyeyê. Van xebera da dibêjin hikûmeta Tirkiyeyê Wezareta Darayî Maliye Bakanlığê bi Banka Dinyayê re bi Tirkî Dünya Bankasî re ew banka ku krêdiyê zam mezin dide welata hember projeta wî wek IMF ve IMF jî bihîstiye ku Wezareta Tirkiyeyê ser navê hikûmeta Tirkiyeyê Xizîna Tirkiyeyê bi vê Banka Dinyayê re Dünya Bankasî re nav guftûgoya daye heta gihîştine astekî ku nêzîkê îmzekirina peymanekî ne ji bo wergirtina hinek krêdiyeka ku tê telafûzkirinê miktara wê diçe heta 35 milyar dolar heta hinek nivîskar behsa 5 milyar dolar dikin. Tabî ev pere ne pereyê piçûk in, ev jî ev xeber peyxwe hinek nîqaş dihile, hinek ekonomîst aborînas li ser ihtimalê hatina vî pereyê ka tê ser ekonomiya Tirkiyeyê çi tesîr bike, kêşeyê ekonomiyê çareser bike neke, hinek li ser hinek li ser ihtimala ku Tirkiya paşê IMFê re rûnê û krêdiya jêbistîne disekinin. Tabî ev nîqaş hemî çarçova ekonomiyê de diçin. Lêbelê biya min mesela Tirkiyeyê pê qaîde û quralê îktisadî ekonomiyê nayên îza kirin. Ava çend sal e ekonomiya me, ekonomiya Tirkiyeyê nava turbülansekî de ye. Vidî çavê serê xwe herkes dibîne çunku enflasyon hatiye raddeyeka wisa ku vidî her heftî canina fiyet digorin. Refaha insana ketiye, feqîrtir bûne. Sinifa orte ya ku dixebitiya û dikarbû ya tirin bikira û xanî bikira û erebe bikira û zarokê xwe bide xwendinê ew dîsa feqîr bûye hatiye asta xizaniyê. Tenê zengîn dibin. Ew jî rêjeyeka zafên dikin. Yani sada 15-20 Tirkiyeyê xweyê sermiyanê mezin in yan ji dewletî îhala distînin yan jî karxaneyê wan şirketên wan ê zam mezin hene. Ew in wekî din qîmeta pere dişkê, qîmeta xizmetê, qîmeta emegê dişkê. Ev çend sala wisa ne. Em nava ekonomîk krîzekî ne. Divê em vê qebûl kin. Rayadar her çi qas ji vê rastiyê birevin jî hikûmet rayadarî hikûmetê. Lêbelê ev krîz ne pê kiryarê saf ekonomîk çêbûn û çareseriya wê jî ne ku çawa hinek ekonomîst, hinek aborînas işaret dikin, tewsiye dikin li hikûmetê li Wezareta Maliyê dikin ku tê çareser bibe. Yan jî dibêjin filan kes bila ne wezîr be, ne beqan be, filan kes bixin Maliye Bakanê yan jî ekonomî bakanê tê say bike. Problemê Tirkiyeyê siyasî ye. Yani li welatekî wekî Tirkiyeyê ku qenc xirab, sîstema hilbijartinê heye, partiyê cuda hene, dengê cuda xwe dertînin ku tam demokrasî tune be serdestiya hiqûqê tune be. Her kes mafê xwe yê rêxistinkirinê, mafê xwe yê fikir gotinê awayeke serbest tetbîq neke, egzersiz neke nav çarçova Markeza Konî da. Tabî problemê ekonomîk jî çêdibin. Çira? Çunku hiqûq gava tune be, demokrasî tune be. Er ku îmkanatê memleket destê grûbeka teng dabe, ew bi xwe re çi tîne bêrêtî tîne yani yolsuztî tîne. Ew bêrêtî, ew yolsuzluk, ew îsraf jî divê ji aliyê hineka we werin lêpirsînkirinê, werin hesabê we re pirskirinê. Ji ber kêmasiya demokrasiyê ew dengê medyayê jî tên qutkirinê. Qenalê hesabpirsînê çi bi rêya darezayê be, çi bi rêya zextê raya giştî be, ser medyayê da, ser civaka sêfîl da, ew îmkanat tên kêmkirinê. İnsan îdare û pere dimîne destê çendek insan, komek insan, ew ji qîma dilê xwe çi dixwazin dikin. Bajêr dicivînin 100 milyara lîra, trilyona lîra pere dicivînin, çawa dixwazin wisa xerc dikin, çawa dixwazin wisa îhala dikin. Qanûnî îhalê ez ê vîdyoyeka din da ser qanûnî îhalê bisekirim. Qanûnî îhalê welatekî aslında eyneya wî welatî ye, eyneya îdara wê ye ka perê wê çawa tên xerckirin. Lêbelê ku mirov qanûnê îhala memleketê me dirêne, Tirkiyeyê dirêne, qaşo têda maddeyeke, madda îstisnayê lêbelê ew madde hema bêje biya hingî qanûn tevaya qanûn. Yani maddeyeke eqîbet di sê rêz bin, 5 rêz bin, bêjin filan çeşit mal, kirîna mala yan jî filan şerta da kirîna mala ji aliyê dewletê, ew ji rewşê awarte da deprem çêbiye,
زمان تنه إحالة چیکن شر چیب یا جی کاراساتا که خوازایی چیب یا جی سالگنك يعني نخوشيك چيبيت دولة طبي كي تبكر إحالة بروسيدوري إحالة زمان تدبر لبله ده وصا كرد به يعني قانوني إحالة دريج به أصول أساسا كرينا تشتاو خرج كرنا بري دولة تساسكه düzenlenmişke te madde ka kurt jiş boni tişte istisna ve navaya seri istisna yani umpak merak kin herim birenin az video seri çekim ev madde ve قراسة بيا تشانسا çünkü her tişti وكي torba avetne navi eku kanun emi hale olsa madde ve istisnai mazım be medya bu be yek dest yani daha kanal televizyonu hele تلدريني حمي وكي بابانا aynı tişti beş yani muhalefet tinne çeşitli tinne per rengi per dengi tinne disa parlamento hakibu وەکی ڕێڤەبرێ گشتیە ترکیەوەی بووە یە مەملەکەت بۆ قانونا بە ئیرادای خۆ هەر دەرانیانە هەر وەکیلێک وەکی ڕایەدارێکی دەولەتێ بووە بە ساحا پرسکردنا حساب ji bürokrasiyê em dirênin ku îro parlamento bê fonksiyon me ku parlamento bê fonksiyon be bürokrasî bûbe yekdeng dareza bûbe yekdeng çapemenî yani basın bûbe yekdeng tabii ev pere jî kes nikare hesabê pera jî ku em nikabin hesabê perê xwe bipirsin dawiya da ekonomîk kriz jî çêdibe çünkü israf çêdibe ciyê ku pere lê heqîbe neyê xerckirinê tê xerckirinê çi hindir û çi dervayê sinirê Tirkiye tiştê ku heqîbe 100 lîra were xerckirinê 200 lîra jî hatibe xerckirinê ku em nikabin hesab pirskin ew 100 lîra û ekstra 100 lîra xerc dibe diçe were dizînê em nizanin em bizanin jî em nikarin hesab pirskin yani encama da tabii ki tê ekonomîk kriz çêdibe yani Dünya Bankası sırf banka dünyaya 35 milyar dolar daye ne emaneti ekonomiye mesahibe. Çare ne peymanı geçici peymanı palyatifin. Çare ne guhertına vezirekiye Ali Here Veli Vere bebe veziri maliye veziri daray. Çare guhertına tevaya sistema politike. Vegera demokrasiye, kurtkirina parlamentoye xortkirina îrada gelê me milletê me çi tercih dike nava aştiyê da tercîha wê tecellî bike tercîha wê were bikeve rêveberiya dewletê û perê me perê giştî kamusal yani qaynaqê kamûyê perê millet jî ku pê vêrgiyê me pê bacê me tên civandinê ew jî awayeke şeffaf awayeke ku ji hesabpirsînê re vekirî were xerckirinê hingê tê çima krîz çêbe tê çima nangiranî çêbe memleketê me Tirkiye qey dereka feqîr e em gayet memleketekî pêşketiye insanê me xebatkerin îklîma wê müsait e endüstriya wê çêbûye îxracata wê heye kapasiteya wê ya hêlbirînê heye endüstriya wê ya cûr be cûr heye hem endüstriya sanayiya giran heye endüstriya elektronik heye endüstriya çêkirina xwarinê hazir heye ev hemî tiştê temel gelek welata tune yani astaka baş da ye tabii ki teknolojiya bilind teknolojiya za pêşketî qatme daira mezin yani ku mirov tiştekî çêke îşçiyê mirov xebatkerê mirov bihayeke zam mezin bifroşe wekî iPhone wekî erebê teknolojîk wekî tiştê elektronikê qîmetli yan jî makînê sanayiyê ku makîneyeka piçûk bi 10,000 euro 10,000 dolar tê firotinê em hêja nevê astê dane lêbelê hêlbirîna me tê ra me dike ku em sawiyeka orte sıralama rêza ekonomiyê dinyayê da pazdemîn bin sêzdemîn bin dehemîn bin û serê insanê jî dahateka maqûl jê ra were ku refahek bibîne refahek dest bixêre lêbelê ne vî halî ne ku perê me bûbe pol emega ku em didin qarşılıqê wê de maaşek distînin askerî ücretiyan jî piçkek rastî askerî ücretê li bajarekê vekî Stenbolê ku kirê jê zêdetir bin dibêje ez ê erebeyekî bikirim xeyal e dibêje ez ê xaniyekî bikirim xeyal e ez ê tatilekî bikim yan jî masrefekî bikim di sê zaroka xweyî bikim zorî bikişînî ev gelek malbatê me piraniya nüfusa me vêga vê zoriyê dikişînin sebebê wê jî yekane sebebê wê jî ne kêmaniya çavkaniya ye ne haşa ne tembeliya insanê me bilakîs insanê me zav xebatkerin zav dixebitin ekonomiyeka mezin diafirînin ew şaşîtiya sîstema siyasî ye kêmasiya demokrasî ye kêmasiya hesabdanê ye kêmasiya şeffaftiyê ye
و إسرافه و بێڕێتیە و چارچورکردنا پەرێ me. Sebeb ne tiştekê din e. Çare jî sawîkirina wan e, serarastkirina wan e. Ne çend milyarek dolar ku ji Banka Dinyayê were yan jî çend milyarek dolar ji wan welatê bendava Ereb ji Xelîçê jê re dibêjin Korfezê yani ji Yekîtiya Mîrektiya Ereba Dubayî û Birleşik Arap Emirlikleri û Suudi Arabistan. Ez vêga mînakek bidim we naxwazim vîdyoya xwe dirêjkim. Hûn hemî rewşa Efrîqa bi giştî zanin. Tavî her Efrîqa her welat cuda ye. Lêbelê gelek welatê Efrîqa zav xizanin, zav feqîrin, dewletê wan bîrokrasiyê wan qelsin. Gotineka wisa heye. Ev jî bingeha wê de îstatîstîk e. Ji ber ku Efrîqa ez dirêj nakim ez ê Kurd bêjim mêjûwa wê de dîroka wê de kolonyalîzma Ewropa heye. Yani emperyalizma Ewropa heye metîngeriya wê. Hinek welatê Ewropî yê navendî bi taybetî xewekî nava sûcdariyekî dadbînin. Ji wê kê gelek fona didin hinek welatê Ewropa. Min çavê serê xwe ji pisporekî bihîstiye. Pisporekî ku vê sahê de xebitiye pîle bilind. Ez xwe jî li Ewropa ku mame min lîsansa bilind kiriye van mesela de. Ji min re gotiye dibêje goriya xebatekî ez xwe jî şahidê wê me hinek instantane de perê ku wek kredî ji van bankê Ewropa Dinyayê yan jî ji welatê Ewropayê zengînê pêşketî çi hîbe be çi kredî be, krediyê erzan be. Diçin hinek welatê Efrîqa wek destek hema bêje seda notê wê nêzîkê wî perê vedigere Ewropa dîsa. Çima vedigere? Çunku diçe destê dikeve destê rayedarê hikûmatê. Rayedarê hikûmatê pê hinek yatırımê sembolîk qaşo xerç dikin. Lêberî dîsa awayekî bi rêyekî pê formûlekî ew pere diçe dikeve berîka wan ew ji çi jî pereyê dikin? Memleketê xwe welatê xwe dî kapasîteya yatırımê tune hem jî dixwazin birevînin. Diçin wan bankê İsviçre bankê Londonê careka din radizîn ew pere gerî diçe. Çira? Çunku demokrasî tam rûne niştiye, sîstema hukûkê rûne niştiye, hesabpirsîn tune, qanûnê îhalê nebeyliye, katekî hesabpirske kîngê dareza yargitê bikeve devrê, kîngê tê îhala werin îptalkirinê ku were îptalkirinê tê çi halê çi ji wan hakîma bibe wê wan mehkema yani katê siyaset müdaxele bike ceza bide anêna. Ew sîstem ku rûne niştiye hemî her tişt nav dilê vê di sê rayadara û şeqşeqçiyê wan û devrûtê wan û pêxwasê wan da ye ku çi dikin ew pere tê awekî dîsa gerî diçe. Yani perê wek perê dewletê wek perê millet tê lêberî înca wek perê zengîn e wek perê olîgark e perê siyasetmedar e vedigere bankê Swîsreyê yan jî bankê Londrayê diçe Parîsê orta Parîsê apartman û daîrê milyon euro dikirin diçin yata dikirin qata dikirin. Yani meseleyeka wisa ye. Tabî mînaka Efrîqayê pişkek ekstrem e lêberî em jî dişibin wê ya heman model e. Yani diçiqa pere bixî sîstemê jî em hindik pere diafrînin. Em sed milyara dolar pere hema didin hikûmatê wek baş ji her tiştî. Em benîştekî jî bikirin. Bayê 10 lîra 20 lîra dendik jî bikirin. Em herin nanek jî bikirin em vergî didin. Millet vergî dide ne şirket de. Çunku em çi xerç dikin 10 lîra xerç dikin 2 lîrayê qadeve ye. Hinek mala da zêdetir e. Em erebeyek dikirin di qatê wê wek vergî didin devletê didin hikûmatê. Xanî dikirin dîsa vergiya wê heye. Seyahat dikin vergiya wê heye. Diçin xistexanê vergiya wê heye. Em çi dikin? Hema bêje em çi dikin vergiya wê. Em jî ne hin dikin. û wekî şirketa em nikarin jê birevin jî. Çunku nava fiyetê da ye. Ne pisporin, elemanê me tune, muhesebeçiyê me tune. Nava fiyetê ye. Em dişwa dibêjin ev erebe 100 lîra ye. Ev kufret 10 lîra ye. Em dibêjin ev xanî 2 milyon. Lêberî navê da ew heye, vergî heye. Hasıl em hewqa pere, hewqa ekonomî diafrînin, ne hewce krediya jî. Em didin hikûmatê lêberî encama wê da 17,000 askarî ücret li bajarê mezin têra qene kirêyekî jî nake û pere bêqîmet bûye kîloa tiştê temel ne hewce ez behs kim şwe tê vîdyo dirêj bibe kîloa panîr û goşt û şîr û sebze û fêkî û tiştê temel
ام حتات نوی حالی جوی که از بانک وان آبوری ناسا و وان اکونومیست آجی دیکم ایدی بله زانینا قیمت لیه ام جانتشتا هین دبن زانیستا اقتصاد علم اقتصاد جو قراله و هنه لبره دویج وی گلی را بیجن کو نه قراله اقتصاد ویگا در باست ویگا مسئله سیاسیه جبونی چاره سر جی به هلوست سیاسی لازم ancak vî awayî em dikarin ji vê girdabê ji vê qrîza ekonomîk derkevin careka din milletê xwe bigîjin refaheka ku heq dikin ku jê zêdetir heq dikin. Belê ez hatim dawiya vîdyoya xwe ji bo temaşekirina we gelek spas dikim ve hemyara şeb baş.